هەفدەمی رێکەفتنا ئەمریکی تورکی دەربارەی ئاواکردنا دەڤەرە ئەولەه لە ڕۆژاوای کوردستانی و ڕاگەهاندنا دامەزراندنا ناڤەندا ئۆپراسیۆنên هەڤبەش یا تورکی ئەمریکی و جیبجیکردنا بەشە یەکەم ji wê rêkeftirê karwanekî leşkeriyê din yê hevpeymanî navdewletî derbasî serêkaniyê di Rojavayê Kurdistanê bû. Jê derne xwecehî ji radyoya Rêbaz re tekez kirin ku karwanekî alîkariyên lojîstîk û otomobîlên leşkeriyên Emerîkî ku ji nêzî 200 bar hilgirên leşkerî pêk dihat. Roja şemiyê ji Herêma Kurdistanê diriya dergehê Sêmalka yê Sunûrî ve di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de derbasî bajarê Qamişlo bû. Ji derê serbar kir ku heman karwanê leşkerî dema ku ji riya serekeya li taxa Hilêliyê Rojavayê Qamişlo derbas kir, berev bajarê Serêkaniyê yê hevsînorî li gel Bakurî Kurdistanê ket, hatiye dîtin. Li gorî rewangeha Sûriye mafê mirovan di vê derbarê de bilge kiriye. Di şeşê vê mehê de jî karwanekî leşkeriyê din ku ew jî ji 200 bar hilgirên leşkeriyê hevpeymaniyê pêk dihat derbasî Qamişlo bûye. Li deverên jêr kontrola Qesedê yên sînorî bi Tirkiye re bicî bûye. Rewangeha Sûriye herwiha da zanîn ku hejmara barhilgerên leşkeriyên hevpeymanê navdewletî bi serokatiya Amerîka yên derbasî deverên Kurdî li rojhilatê Feratê bûne. Di nav wan de zirîpoş û çekên giran hebûn, piştî ku dever ji Daişê hatiye kontrol kirin, gihiştiye 2300 bar hilgirên leşkerî. Girêdayî pêşhateyên dawiyê rêkeftina Emerîkî Tirkî û avakirina devera Ewleh, çekdarên Qesedê jî ji aliyê xwe ve dest bi têkbirina xendeq û tunelên xwe yên ku ji destpêka ragihandina Tirkiye bi pêkaniya proseyeke leşkerî li dijî wan çekdarên YPG li ser dirêjahiya sînorê Kurdistana Sûriye bi Tirkiye re amade kirbûn kirine. Ev yek ji aliyê serokatiya navendiya artêşa Emerîkî di twîtekê de hat tekezkirin û belav kir ku piştî 24 jimêran ji peywendiyeke telîfonî di navbera her du wezîrên berevaniyên Tirkiye û Amerîkayê ji bo gengeşekirina Ewlehiyê li Bakurî Rojhilatê Sûriyê hat encamdan. Roja 22 vê mehê Qesedê dest bi rûxandin û têkbirina wan xendeq û tunêl kir wekû Amerîka jê xwestiye. Dibêje ew yek dide xuyanî ku Qesedê papende cîbjîkirina wê rêkeftinê de li gel Amerîka.